Dengê sibê piştê naberê dewam dike. Êrişa Parîsê çima hate kirin? Hedef çi bû? Dinya li ser êrişa Parîsê hê jî diaxive û di rojevê de jî tê niqaşkirin. Tebî sedem çi ye, hedef çi ye? Ev mesele îro dengê sibê de jî îro em ê li ser vê mesele û mijarê bisekinin. Mêvanê me heke li stûdyoyê Profesor Doktor Muhîttîn Ataman, alîkarê Serokê SETAyê. Mamoste bi xêr hatî. Gelek spas û li ser xeta telefonê me jî ji Swêdê nivîskar, rojnameger birêz Murat Civan. Mamoste tu jî bi xêr hatî. Sağ be spas dikim roj baş ji we re. Em bi te dest pê bikin mamoste li Ewropayê tebî ev mesele hê jî di rojevê de tê niqaşkirin gelo tebî em Tirkiyeyê jî niqaş dikin li ser vê meseleyê disekinin gelo li Ewropayê çawa tê niqaşkirin ev mesele yanê sedem, hedef çi bû medyaya Ewropayê bi taybetî jî Ji bo vê êrîşê çi dibêjin an jî siyasetmedarên Ewropayê ji bo vê êrîşê çi dibêjin, dîtin û ramanên çawa, şiroveyên çawa tên kirin? Tabî ji bo Ewropayê jî gelek girîng e. Yanî êrîşekê weke êrîşa ser derbirîna raya bi azadî, ji derbirîna a demokrasiyê, a fikr û azadiya fikrî dibînin. Ji ber wê jî gelek girîng e ji bo wan jî gelek tê munaqeşekirin, sebebên wê û encamên wê tên munaqeşekirin. Lê yanî gava meriv bala xwe dide piçekî medyaya Tirkî, siyasetmedarên Tirkî û tiştê ku li Ewropayê dibînin ez dibînim ku ne di wê dereceyê de ku yanî baş tê dîtin ku li Ewropayê çawa tê munaqeşekirin. Yanî li Ewropayê gava ev mesele tê munaqeşekirin bi rastî yanî Yani baskekî gelek gelek fire behs li ser wî esasî tê ew kirin ku ev êrîş yek ji armancê wan jî ew e ku yanî misilmanên Ewropayê û em bêjin yên ne misilman wan berra hev din ya jî siyaseteka li dijî îslamîtê ya hişk û req bê berfirehkirin ku yanî misilmanên Ewropayê bên tacîzkirin, êrîş herin ser wan. Neheqî li wan bê kirin, bi vê esasî digirin û didin nîşandan ku divê rê li ber girtin, li ber bê girtin. Yani îslamofobya helbet belav dibe li Ewropayê lê ev belavbûn çavkaniya wan divê meriv baş bibîne ku kî ne. Yani mesela anha li Ewropayê. Mamoste yani ev siyasetmedarên Ewropayê An jî rewşenbîrên Ewropayê li ser vê sedemê disekinin. Yani ev çavkanî çi ye? Yani ev ev îslamofobî çima ev qas bi taybetî jî di van salên dawî de li Ewropayê belav dibe, li ser mizgeftan êrîş tê kirin, li ser kargehên malên misilmanan ev qas êrîş tên kirin. Çavkanî çi ye? Mesela Ewropa li ser vê çavkaniyê disekine gelo? Disekinin tabî helbet disekinin yanî hem gava disekinin hem sebebên krîza Ewropayê bêkariyê em bêjin berterefbûna biyaniyan feqîrî biyaniyên gêncên wan ên ku li Ewropayê ne îmkana kar û derfet û meqam û ewa nabînin behsa van jî tê kirin lê behsa yanî radîkalîzebûna Hêzeka ku di nav Îslamê de ye ku ew xwe dibêje ez bîr û baweriyê xwe, programê xwe ji Îslamê werdigirim, behsa selefîsta ez dixwazim bikim tê kirin ku ku ji wan dera jî tê tê kirin. Yanî gelek sebeb hene lê tiştekî esasî di vir de ye ku yanî Ewropa piraniya wan 90 95 yanî qebûl dikin ku Ewropa bûye welat ya jî beşeke em bêjin dinyayê ya Pirdeng û pirreng ku îslam jî misilman jî perçeyekî ji vê ne. Ana em bala xwe bidinê bi kurtî ez ji te re bêjim tabî wextê me gelek teng e ama mesela li Ewropayê sosyal demokratên Ewropayê, çepên Ewropayê, jîngehparêzên Ewropayê ew ku dibên em dibên çewre ê ku çewrê diparêzin Ewropayê heta beşeke mezin ji moderatên wek resmî muhafezekarên Ewropayê, xiristiyanên Ewropayê beşeke mezin ji wan Yanî îslamiyetê misilmana perçekî ji Ewropayê dibînin û dibêjin divê di vê çerçeveyê de em ev bikin. Lê ev ê ku nabîn çi ye? Ev ê ev ê nîjadperest, ev ê faşîst ku esas yanî milîtanên wan belkî 5% ê civakê jî tune ne lê dengê wan bilind dibe ku yanî di wextê hilbijartina di ewa de gelek însanên ku Meselê baş fehm nakin ya rewşa wan jî ya qesta min Ewropayî ne yanî dijwar e, endîşedar in, rey didin wan bi vê manê fire dibe ê ku teşwîq dikin jî hene. Lê ema di vê meselê de ev. Êrişkar û terorîstên ku Xwedê giravî bi navê îslamiyetê li Ewropayê ya jî li derva jî yanî mesela divê em tenê hesab nekin ku ev êrişê wan ê ku li Ewropayê dibin. Mesela ev êrişê vê dawiyê ku li DAIŞ'ê, IŞID'ê li Mûsilê, li Iraqê, li Sûriyê pêk anî ew bi hezaran însan penaber bûn ji war û malê xwe çûn. Însan tên şerjêkirin yanî pirtir jî gava misliman bi xwe tên kuştin yanî wek wek serokê diyaneta Tirkiyê a ku di civînekê de Ewropayê got got rojê wekî statîstîkî rojê hezar însan hezar misliman tên kuştin li ser rûyê erdê nehsedê van ji bal mislimana bi xwe ve tên kuştin. Yanî gava rojê îstatîstîkî hezar misliman bê kuştin ser rûyê erdê û û nehsedê wan ji bar mislimana bi xwe bê kuştin û ev mesela radîkalîzebûna di nav dinya îslamiyetê de û ev jî tesîrê li Ewropayê jî dike ne ku tenê êrîşên li Ewropayê tesîr dike yani divê em vê jî bibînin. Loma jî bi vê manê sedem pir in lê a esasê ew e ku yanî hatiye wê nuqtê di vê dinya globalîzebûyî de ku her tişt li her derê dinyayê Pê tê hesiyan, tê dîtin, çûndin hatina dinya îslamiyetê Ewropayê em tevî hev de ne, divên yanî serokên Ewropayê, siyasetmedarên wan, medya wan û ya di welatên misilman û di serî de jî yanî ku ku peywendiyê girê wek pireke di navbera dinya îslamî û Ewropayê de Tirkiye qesta min divê berpirsyariyeke mezin bide ser milê xwe ku bi hevkarî her du dinya ev dinya bi hev re Çawa kare vê carekê dibê bi em bi welatiyên xwe baş bidin fehmkirin, bidin naskirin mesele çi ye, rastî çi ye, Ewropa çi dibêje, Tirkiye çi dibêje. Yanî siyasetmedar carekê mesela ji bo raya xwe li raya xwe ya giştî li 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 hember hilbijêrê xwe cardin mesela gelekî gelekî yanî manîpule dikin yanî tiştê ku nebû. Mesela li Ewropayê ana li Tirkiyeyê behsa bûya wê dike Yanî hinek em bêjin aliyê me yê îslam behsa dibên Ewropa xiristiyan ba xiristiyan batê aliyê me yê çep jî dibêjin emperyalîst batê. Weka ku yanî hema rojava batê hemî rabûbin ser piya û dijatiya îslamê dikin îslamofobiya bi wan girtiye. Rastî ne wiha ye yanî divê meriv rastiyê jî wenda neke gava meriv tehlîka dibîne mere mesela xeteran dibîne gerek vê rastî bê xuyakirin û Ew hevkarî divê hebe. Mesela ana medyayê bibore yanî ana medya mesela Ehmed Dawud Mamoste bi kurtasî bi kurtasî behsa medyayê yani yani medya mesela çawa lê dinêre li vê meseleyê medya Ewropayê Ana mesela belê yani medya Ewropayê pir bi hesas e yani ji çepê xwe heta rastê xwe. Ez qesta min medya ey em bêjin a destê faşîsta de rastê qesta min ne ew e. Çünkü ewana ji xwe pir Kirinin û Kurd der û doreke hindik dike. Lê medya merkezî, medya a nêzî me a çep, a rast mesela em binên wek Le Monde û heta here Bild û Spiegel û ew ê yanî bi hesasiyeteke mezin lê dinêrin ku yanî ev nebe wek êrîşa ku yanî bingehê xwe ji îslamê girtiye ya jî terorîstên îslamî êrîşek kirine. Mesela Hollande bi xwe serokê Fransayê gava daxuyanî da Ne got terorîstekî îsla musulman ya jî îslamî, got terorîstek terorîstên Fransayê. Yanî Frans Mamoste Holland wiha dibêje lê belê Mordak jî tiştek dinê dibêje ew jî dibêje. E Mordak kî ye? Mordak xwediyê şîrketeke taybetî ye ku ticaretê dike yanî. Zîhniyetek temsîl nake Mordak. Belê ema yanî ev ya tucarê vî îşî ye yanî. Mordak yekî tucarê vî îşî ye. Yanî wek bêje tucarê çek li derekê wê wê raya giştî tevêhev bike Ji bo ne ku çekê xwe bifiroşe. Mordex yekî jî baskeke li li ew ê ku yanî ê herî ê herî mihafezekarê rastê dijminatiya binyanê dike. Yanî meriv çawa kare Holland û û Mordex bîne ber hev yanî. Ew ticarek e ji xwe re. Ticarekê medyayê ye yanî. Ticaretê dike di medyayê de. Mamoste gelek spas ji bo beşdarbûna we û ji bo fikr û dîtina we gelek spas. Murad Ciwan nivîskar rojnameger ji Swêdê beşdar bû.